Dikaribî ji me re behs bike liv û tevgera sûka bajarê Qamişlo ku tu jî niha li wê derê bawekî zindî tevlî me dibe. Liv û tevger çawa ye, kirîn û firotin, tu karî ji me re behs bike, kerem bike. Li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşwaziya Cejna Remedanê tê kirin. Ev heyama heftiyekê ye ku liv û tevger di nava sûkê de zêde bûye. Ji xwe weke bajarê Qamişlo jî ji danê sibeha de milet li vê derê hatiye ji bo ku şêraniya cejnê bikire, him cejnan bikirin û tiştê ku ji wan re pêwîst bin ji bo pêwîstiyê cejnê bikirin. Anha em dixwazin bêtir peyamê gel bigirin. Anha jî li gel min Kesek li gel min e ez dixwazim peyama wî bigirim bê em bêjin bê îsal es'ar çawa ne bi çi awayî ne dema te baş be xalo. Dema we baş be. Îsal cejn çawa ye hûn ê çawa cejnê pêşwazî bikin es'ar çawa nin? Cejn berî her tiştî cejna meha Remezanê li we û li hemî gelê Kurd li seraserîn cîhanê pîroz dikim. Û wekî her dem cejn e, te got cejn e yanî her em bêjin nebêjin es'ar biha bin wala erzan bin xelk herî wê bikerin. Pêdewîst in ê ê cejnê ne yanî. Û heye xelk dikirin yanî wek dibê normal e xelk li sûkê ne û li bazaran û digerin ê cil û berga dikirin ê şarî ê şêraniya eydê dikirin û herî berdewam yanî jiyan berdewam e erzan bi ne erzan bi. Xalo cudahiya sala îsal ji cejnê û sala borî bi çi awayî ye di nerîna te de? Bi rastî ez dibêm îsal belkî yanî ew aramî bêtir heye di layê es'ara de piçkî kêmtir e. Di vê demê de dolar piçkî daketî piçkî yanî wek dibê tevlî ku hinek hene hîn es'arê xwe danexistin bes dîsî yanî es'ar baş e ji ber xelkê û xel dikerin yanî û Baştir e yanî piçkî wek tu bê aramî cem xelkê çêbûyî. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we û ji bo vê derfetê jî. Spas. Spas. Saxbê gelek spas. Belê Aras xwe bi vî awayî ger hevkarê min î kamîrevan bi mir bibe alîkar û bêtir dîmena ji we re bide xuyakirin ku îro li nava sûka bajarê Qamişlo liv û tevgerekî bi çi awayî tê kirin ji xwe weke hûn di dîmena de dibînin ku li vê derê gel bi coş û heyecanekî Şêraniya cejnê dikire, him jî cil û bergan ji bo pêşwazîkirina cejnê. Ji xwe ev dîmenên rasterast in ji naverasta sûka bajarê Qamişlo.